Gava her Kurdekî bive vegerê bo kulturê xwe, divê vegerê bo kulturê wan olên Kurdiyên rasan, taybet kulturê ezdiyatiyê. Li Bakurê Kurdistanê jî Kurdên wê derê dibînin ku kulturê ezdiyan gelek kulturekî girîng e ji bo hemû Kurdan. û valabûna Bakurê Kurdistanê ji vî kulturê rasanê Kurdî metirsiye li ser wê derê. Di Êzîdxanê de em ê behsa ezdiyên Bakurê Kurdistanê û kulturê wan li nav kulturê diyê Kurdî de bikin. Li Bakur niha tenê li wêran şarê çend gundê wan hene û li Bêşîriyê û li dora Midyadê yani wa perçe perçe gundê wan hene, gundek êzî lê dijîn hene. Lê û hejmara wan jî pir kêm in, bixwabin yani hejmara wan hezarê ya dibînin ya nabînin. û ji ber wê yani mixwabin em li Bakur êzdiya pir nêz di nas nakin. û Müslüman êzdî ne wek navhevdin. Yani ew qas zêde êzdî ji tune tuzane. Yani heta tu ner gundê wan yan ji bawakî taybet li wan rastnê ne çêk ber biçav. Li Bakur êzdiyatî mixwabin ne li ber çav e. Yani salê 1980 û bi taybetî ji salê nodî bi qeflan bi girseyan mixwabin êzdiyên Bakur koçî Awropa kirine. Berî got Kurd Müslüman bibin, piraniya dînê wa êzîdî bû, zerdeştî bû û beşek jê jî mesîhî bûn. Yani li seranserê Kurdistanê milletê Kurd piraniya wa, girseyiya wa êzîdî ne. Baweriya wa bi ola êzîdî heye, hozê eşîrê êzîdî ne, navê wa êwana ye û li hemû deverê Kurdistanê hene, li Serheda jî hene, li deşta Ruhayê jî hene, li aliyê Mêrdînê jî hene, li Batmanê, li gelek deverê dî heta li Cîzîra Bota û li gelek devera êzîdî gundê wana hebûn. Xwediyê axê bûn, ax awa bû. Lê biriya vê Müslümantiyê mesela hatin gelek însana dev ji dînê xwe berda. Yani hineka bi darê zorê dev ji dînê xwe berda. Hineka jî ji bo berjewendiyê xwe, ji bo gelek tişta dev ji dînê xwe berdan gav bi gav. û dijminê me jî di nav me de dijminayetî ava kir. Mesela tu dizanî hemû ol dijminê hevdû ne. Yani tu ol tu ji kîja olî be li Ewropa be li kwîdekê be êgo olê wa cuda ne dijminayetî bi hev re dikir. Coğrafya ezediya ek yani dema nêzik ta em gihîştinê li navbera Batmanê û Sêrtê herema Rêdwan dibêjin ew derbû derdora Batmanê û çiyaya Ramanê û wa derna cîwarê êzidiya bû. Li Diyarbekir navbera Bismilê li wê derê gundên êzidiya hebû. Li Êzexê nêzîkî Cizîrê Êzexê gundê êzidiyan hebû. Îja ji Şengalê hettanî kilîsê gundê êzidiyan hebûn. Eşîr rêz bi rêz eşîrê êzidiya bi cî bûn. Hem bi milan ra diçûn koçeriyê, di nav mila bi xwe da bûn, endamên Konfederasyona Eşîran milan bûn. Bakur ez dikarim vê bêjim, me bi rastî jî me bi taybet li ser Kurdên êzidî milêkolî nekiriye. Lê bi qasê ku di jiyana me de heyî çanda êzidiyatî û an jî em bêjin kültür û kelepûra êzidiyatî
Yani em vê ki baş zanin ku li vî welatî di wextê xwe de êzîdî gelek zêde bûn. Yani wek êzîdî de hatin naskirin û hebûn. Hejmara we gelek zêde bû. Lê em zanin ku piştî va em bêjin meselê olî û taybet ji meselê siyasî ku havakî olî hatin meşandin. Ev hem bi fermana Kurdê Êzîdî kêm bûn. Yê mayîn jî zêdetirî wa bûne Müslüman ew nasname li pişt xwe hêlan biçekîn. Êzidî li Bakurê Kurdistanê ciyekî li ser hev nebûn. Li herêmekî em bêjin em karibin ev herêma êzidiya ye. Ciyekî herêmekî wisa tune bû. Li Bakurê Kurdistanê gelek herêma çend herêma belav bûne êzidî. Li alî Wêran şerê hene, alî Mêrdînê hene, em bêjin alî Batmanê hene. Çend gundê der û dora Diyarbekir hene. Êzidiyê vira li cîkî serhevnînin bela bûne û hebûna wana li van devera pir kevnarê roj ew jî parçekî ji civaka Kurdin û Kurdê li vê mintiqayê li vê herêmê çi qas kevnare be ew jî ew qas xelkê xwenişînê vê coğrafyayê ne û dîroka wan li vê herêmê ew qas kevnare. Lê qasê em zanin mesela qasê çavkaniyê ku dinivîsînin jî. Heta şerê yekemînê dunyayê êzidî hîn bêtir li vê coğrafyayê hebûne. Nava Diyarbekir bixwe jî bajarê Diyarbekir bixwe jî hebûne. Gundê der û dora Diyarbekir jî hebûne. Lê piştî şerê yekemîn piştî ku komara Türkiye hata avakirin politikayên ku hatin meşandin yani yek ji politika damezrandina komara Türkiye ew bû ku sedî sed Müslümanê Sunî kirina Müslüman û Sunî kirina xelkê di nav sînorê komara Türkiye'de. Li gelek devera ez dikarim bêjim got ew dijminayetî derbas nedibû. Mesela binemala min ez bixwe Omerî me, ez ji eşîra Omeriya me, malbata me em şingalê jî baş tên naskirin. Ba me de pêwendiyê me û êzîdiya tu carî mişkule nebûne. Yani em me cudabûn nedixistinê bêna Kurdê Müslüman û êzîdî. Me digot êzîdî em bixwe ne, em jî êzîdî ne, birayê me ne, miletê me ye, ne tewa me ye. Bes kesî êgo xwe nenas bûn. Êgo xwe nas nedikirin. Êgo ji bo berjewendî, ji bo gelek tişta dijminayetî bi êzîdiya re dikirin, pir bûn yani. Em dizanin gelek hebûn. Lê mesela em bêjin mintiqa Torê em dibêjin, aliyê Midyadê û Kerboran û Kercews û Batman û gelek dever heta bi şêriyê wa de ra dijminayetî zêde wilo di nav êzîdiya û Kurdê Müslüman de zêde tune bûn. Mixabin em pir zêde nabîn tiştekî wisa mirov rasta ser peyvî tuneye. Lê wexta tu di çi gundê wan tu dikevî nav wan tu wê dibînî. Yani ji wek ji awayê fîzîkî ji derve mirov dinêre pir bi rastî ferqa wan û Kurdên Müslüman tuneye. Yani ji aliyê fîzîk yani ji derve mirov lê dinere pir zêde cudayek wan tuneye, ferqek wanî pir mezin tuneye. Lê tu dinêrî nav wan de helbet Kurdî zimanê serdest e. Hemû jiyana wanî rojane her tişt
زمانê wan yekem Kurdî ye. O ji bo Kurdên êzidiyên Bakur em dikar vê bêjin wek min got êkê koç kirine mesela wek Kurdê Müslüman mesela nav Türkiye'de gelek koç kirin heye mesela gelek Kurd îro li İstanbul'e İzmir'e bajarê din dijîn alê bajarê Tirka dijîn lê nav êziya ev tune ye mesela tu İstanbul'e İzmir'e êziya nabîne êzidî çi kirine ew helbet sedemê taybet hene êzidî çi kirin êzidî rast ji gundê xwe derketin çûne Avrupayê. Yani her trajediyekî serê yani hafıza milletê vê derê wek yani wek cüzamekî lê xistiye yani şikenan diye. û ji ber wê jî ew bîrlêkirin têk çûye şikestiye. Yani yek nizane li ku derê Kurdekî bi kîjan bawerî ye. Yani asayî ev e ku Kurdê mesela bêjin îro Kurdên Misliman li Bakur wek numûne ez bêjim li Bakur jinên Kurd heta vê gavê jî tu li gunda gava tu digerî laçikê wa hene ew laçikê spî ne em dibêjin terhî yani ew terhiyê spî ne û terhiyê spî jî gelek tanikin yani ne li gor baweriya em bêjin mislimantiye ku dibêje gereke yek mûyekî we xweya neke ne li gor wê baweriyê ne li gor urfê yani li gor kevneşopiyê hîna jî ew xwegirêdana bawerî jî li gor wê tê dekirin. Bêguman ev yani ji derve wek erf û adetê te nas kirin lê ev çandeke hem bawerî tê de heye hem jî çandeke em bêjin çandeke ji berê de maye ku hîna bi Kurdê Misliman tevî ku bûne Misliman jî bu ara berdewam e. Em bibên ola êzidîtiyê wergeriya ser ola İslamê û Kurd bi xwe jî asîmîleyî Türka bûn. Yani çünkü desthilatdar ew bûn hinek anikuwa hinekê tam em nizanin ki ew Kurd bûn ya êzidî bûn. Yani Kurd bûn êzidî bûn lê kes nizane ev belkî 150 sal berê êzidî bûn û Kurd bûn lê anikuwa ew şopa ser wan nayê dîtin. Lê heger tu bê ser a yani a resen bi a min kültura got êzîdiya temsîl kir zimanê wa Kurdiye mesela Kurmancîye zimanê wana û qewlê wa û gelek tiştê wana bêtir Kurdayetiya xwe parast. Yani mesela bêjin li gelek devera êzîdî û Kurd bûn heman netewe bûn. Yani ne goj hevdû cuda bûn. Mesela Müslüman karî bûn xwe bi tiştekî dî Müslüman karî bûn bi Erebî bigotina bes êzîdiya qewlê xwe bi Kurdî digotin. Yani qewlê wa jî bi Kurdî bûn, ayînê wa jî bi Kurdî bûn, dîndariya wa jî bi Kurdî bû. Lê mesela bêjin dijminê Kurda gelek carî xwestin got ew dîn bi dîn Kurda zeîf bikin. İja ez baş zanim got mesela welatê Xalda got em jêr dibêjin. Mesela di sed sala 18 de Mirza Agay Xaldî şerekî gelek mezin li ev muqabilî dewleta Osmanlî û Kurdê Müslümanî got hevalê wa bûn kirin û di vir de jî ez karim bêjim keleha dawî bû girê Ridwanê li binya bişêriyê Qubînê re girê Ridwanê ciyê dawî bû. Baş nedan yani baş nedan dewletê jî nedan êdî jî û bi wî hewayê mesela Kurdê me vê dikê qels ketin ê me êzîdî qels ketin û dora gelek ji wa derketin Ewropa yani çûn gund vala bûn û mixabin yani tiştekî mero nikare pêşanaziyê bike me dev ji aha xwe welatê xwe berdewam. Politika komara Türkiye bu sebep ku jalîkî ve di nav xelkê da zixtê li ser komê
diniyen ne Müslüman bene zêde kirin propagandavi di nav gelda hate kirin encama vê propagandayê de û bi rêdan û nedîtina çavgirtina siyaseta dewletê di serî da êzidî û paşê Suryanî ne Keldanî ne em bêjin Alewiyê ku xwe di nav Müslmantiyê de nabînin. Ev komê dîniyê ku hene bi zixta ev kom ji ciyê xwe hatin dûrxistin berê xwe da dewletên Ewropayê çûn van dera vê gavê êzidî kêm mane welatê me de bi tevî ku êzidî parçekî resenê civaka Kurdin mixabin îro welatê me de kêm mane ji ber wê çendê gelek tiştê wisa hene bîr û bawerî mesela bîr û baweriyê em bêjin urfî duwa bîr û baweriya de gava tilêkolînekî gelek tişt hîn jî bi çanda Kurdî yani çanda êzîdiyetiya resen mane yani ev hene lê weke millet yani weke em bêjin êzîdî melêkolîn dikir li Diyarbekir me dixwast beşekî me hebû di nav methefê yani nav müzeya bajêr ya Amedê de wê çaxê me dixwastem li ser Kurdên êzîdiyê ku li vî bajarê jî jiyan û mane li ser çanda wa ser kelepûr û dîrokê em hinekî baweriya wan jî em hinekî berhevkariyê bikin û li wê derê jî em karibin behsa wa bikin bes mixabin bi rastî jî paşmayên ku wisa destgirtî li vê derê zêde nemane. Êkî firseta wan hebû çûne Ewropayê. Êkî man jî li gundê xwe mane. Yani wa bi civakê pir zêde ê mayî ji enterî nebûn yani hîn di gundê xwe mane. O ji ber ku hên gunda jî dijîn belkî hinek sedem ew jî ji aliyê perwerdehiyê tu lê dinere. Ji ber ku ew êzidiyê ku êkî gundê wan heye ez yekek hema piranî çûm nav wan min dît. O mijara min masterê li ser jinên êzidî bû. Lê ew tişta min dît di nav jinên êzidî de mixabin êkî diçin dibistanê gelek kêm in. Ya piranî perwerdehî kêm in nav êzidiya lê jin hîn jî kêmtir in. Yani wexta min ev xebata xwe dikir ev heşt neh sal berê bû. Yani hîn nû êkî diçûn dibistanê hebû geç. Êdî wan xelaskirine ez wê birasî nizanim. Ama îro li Bakur wek li Başûr mesela li Başûr em zanin êkî mesela jinên êzidî bûn parlamenter jî hene. Êkî doktorun mamostenin gelek qadat tu jinê êzidî dikar bibîne. Ji ber lût hebe hejmar zêdê. Vira hejmar pir kêm û ew ji hemû li gundan e. O ji aliyê perwerdiyê kêmasiyan pir mezin e. Yani li Bakur tu jinek êzidî nav civatê de tu nabînî jineke naskirî mixabin tu nabînî. Niha gelek folklora me ez ê bêjim gelek stranê me gelek çîrokê me ême û yani êzidî wek hevin yani tiştekî me cuda ji hev de tune ye bes ev valakirina welat valakirina gunda bi a min ne tiştekî baş e. Yani divê êzidiyê me gol Ewropa îro dijîn yani alaqatê xwe ji welat qut nekin. Yani niha mesela gelek ez ê çawa bêjim Kurdê me jî gelek wihane bes piranî jî mesela êzidî ez dixwazim gol welat bimînin ji wa bê îmkanê wa hebin ya derfetê wa hebin li welatê xwe bimînin mal bikirin xanî ave bikin milkê xwe nefroşin yani zarokê xwe gedê xwe mindalê xwe wek em dibêjin yani pêwendiyê wa bi Kurdistan re hebe yani heger tu nifşek du nifş li Ewropa ma tê biçe tê yani bihle wê bêje wela bapîrê min jî Kurd bû bes ew têkilî têk diçe û ew jî mixabin yani heyfe got mesela kulturekî wek a êzidiya Kurdê êzidî mesela têk biçe. Biraya min divir de
hem rewşenbîrê me êzîdî hem jî dewlemendê me êzîdî divê divir de gelekî hunermendê me û gelek mesela rewşenbîr nivîskar çi hebe rojnamevan siyasetmedarê me divê xwedan li kultura êzîdî derkeve û ji welatê xwe qut nebe. Eger bû yani xizmeta helî mezin bo dijminê me ev e ku em ji welatê xwe qut bibin. O Kurd û Êzîdî gundê wan bi hev rabûne yanî Kurdê Sûnî û Kurdên Êzîdî gundê wan bi hev rabûne nêzîkî hev bûne dan û sendinê wan çêbûne em bêjin dawetê wan çêbûne eydê wan çêbûne di van dawet û eyda da serdana wan ji bo hev çêbûye ev ji ber ku milleteke qewmek e tu bivê nevê dan û sendinê wan çêbûne çûn û hatinê wan çêbûne ev jî tê vê wateyê dema ku aîlekî Sûnî serdana malbatekî Êzîdî bike ew ê adet û tore û kevneşopiyê wî bibînin dema ku malbatekî Êzîdî serdana aîlekî Sûnî bike ew ê bawerî û adet û toreyê wan bibîne bixwazin nexwazin ev têkilî bûye sebeb ku di navbera kultura wan da jî dan û sendinekî çêbe çûn û hatinekî çêbe ji xwe ziman yek bû heta zimanê Êzîdiyan ji zimanê Kurdên Sûniyê din bêtir zelal bû bêtir xweş bû û gelek kilam û çîrokê ser Êzîdiya hene em Kurdî Sûnî jî yanî Kurdî Sûnî ez dibêjim ême Kurdî Sûnî bûn em di nav koma Kurdî Sûnî de bi van çîroka bi van kilama mezin bûne sînorekî me nedaniye navbera xwe. Yani tiştê em zanin vê dirê gundek maye û li gundekî jî malbatek maye. Yani jê zêdetir nemaye. Inca seranserî bajarekî gundek jî malbatek wê çiqas karibe vê yekê bi mirov bide fêmkirin ku ew çandekî çiqas resenin li wan jî maye an jî buware maye nemaye. Yani ev jî tiştekî din e. Bi wî havî em nikarin ez bixwe nikarim bêjim bêkal vê dirê çiqas çanda yani paşmayê çanda êzîdiyatî mane. Yani ez bu wî havî nikarim dest nîşan bikim lê em dikarin bêjin ku bi kilama strana bi serpêhatiya bi çîroka mane û hene.